Jiyan azadî, jin jiyan azadî. Duh bi hezaran gelên Rojava berê xwe dan Bendava Tişrînê da ku destkeftiyên Şoreşa Rojava biparêzin. Ne dûrî wan, li cihekî nêz, li derdora Tişrînê. Şervanên YPJ ji bo parastina gelên Rojava şer dikin. Li hemberî çeteyên hov berxwedaniyekî bê hempa tê meşandin. Îro em li kêlek şervanên YPJ'ê ne ku em peyama wan nas bikin. Peyama wan ji bo berxwedaniya gelê Rojava yê ku niha bi rastî jî şerê gelê şoreşgerî li Bendava Tişrînê didin meşandin çi ye? Gelê me berê xwe didin Bendava Tişrînê ji bo ku kereba û ava xwe biparêzin. Em ji wek hêzên YPJ'ê berxwedaneke bê hempa didin meşandin. Êrişên ku tên ser Bendava Tişrîn jî em derbeyên pir giran wan dixînin û em wan dişkînin bi rihekî fedayî û rihekî azadiyê. Weke ez berxwedaniya gelê xwe ji dil silav dikim. Yanî rastî jî gelê Rojava berxwedanekî bê hempa da meşandin. Tosa me zed kê rastî jî gelê me ji bona ku xwe biparêzin, ji bona ku welatê xwe biparêzin, ji bona zarokê xwe rastî jî ji bona gelê xwe, ji bona her tiştê ku pê de jiyan bike Rojava de di her milê de bikire gelê me ber xwe dide. Îro jî gelê me xwe dayê bendava Tişrînê ji bona axa xwe, ji bona ava xwe, ji bona kerba xwe rastî jî berxwedanê didin meşandin. Ji xwe şer û pevçûnekî pir giran li derê heye. Ji xwe em jî bi ro ro va şer û pevçûnê re jiyan dikin. Yanî xwe tu mêze dikî yanî dijmin derbeyê pir giran li me dide. Ama rixm wê jî berxwedaniya me, îrada me, cesareta me rastî jî pirsgirêkekî wisa xwe bide pêş nîne. Yek hevalî jî îtîrasê wî nîne. Rastî jî her tu mêze dikî moralê hevala, coşê hevala rastî jî cih dane. Tu her hevalekî mêze dikî gencê me kîjan e ew tu moral ji wan digirî. Ji bona wê jî rastî jî gelê me jî bi xwe serê wî moralekî dide me. Dihile ku em hîn hêz bigirin, hîn cesaret bigirin, hîn bêhtir ber xwe bidin, hîn bêhtir şer bikin. Ber ku rastî em hemî zarokê vê gelê ne. Temaşevanên hêja piştî ku me peyama şervanên YPJ'ê guhdar kir, niha dixwazin bi taybet Stranekî diyariya gelê Rojava yê ku li bendava Tişrînê ber xwe didê bikin. Ka em bi hev re li dengê wan guhdar bikin. Kerem bikin. Berê keda jînê da hebûna min gerdûn e, Kêr hatinê lehenga xwediyê gerden senger e. Berê keda jînê da hebûna min gerdûn e, Kêr hatinê lehenga xwediyê gerden senger e. Xwediyê gerden senger e. Em bazên Zagrosan e, Zabxa kurmam reşor e. Em bazên Zagrosan e, ava şîn zendûran e. Xofa dilê neyaran, hê nîçirvanê ronyan e. Xofa dilê.